Li Şamê li derdora taxa Cober hin jêderên meydanî ragihandin ku pevçûnên tund di navbera Artêşa Azad û hêzên rejîmê de qewimîn. Her wisa û li gorî nivîsgeha Ecnad Şam ya ragihandinê ku erebeyeke BMW a hêzên rejîmê ya ku hewl dida ku derbasî navçeya Teyba bibe ji aliyê Artêşa Azad ve hate teqandin. Ji aliyê xwe ve hêzên Feyleq El-Rehman avahiya El-Muwasalat û rêbendên rejîmê yên li derdorê wê bi moşekên giran topbaran kirin û di encamê de hejmarek ji leşkerên rejîmê hatin kuştin û hejmareke din birîndar ketin. Li aliyekî din navçeya Qelemon hîn jêderên leşkerî yên Artêşa Azad ji Orient News re ragihandin ku avahiyên kontrolkirina milîşeyên Hizbullah li ser bajara Zebedanî ne rast in. Her wiha li bajarokê Esal El Werd hate diyarkirin ku ketîbeyên Artêşa Azad tangeke leşkerên rejîmê rûxandin. Di heman demê de li bajarokê Filêta Artêşa Azad tirimbêleke leşkerên mîlîşeyên Hizbullah bi moşekan armanc kirin û hate zanîn ku hemû leşkerên tê de hatin kuştin. Li gundewarê Idlibê li navçeya Cisr el Şuxûr ketîbeyên Ensar el Şam û Lîwa el Furqan di daxuyaniyeke de ragihandin ku wan odeyeke operasyonên leşkerî ava kirin da ku bargehên rejîmê yên li wan deveran kontrol bikin. Di heman demê de li derdora bajarokê El Kim, Ferîka û El Mentar şer di navbera Artêşa Azad û leşkerên rejîmê de berdewam e. Her wisa li kevikên kampa El Mastûma hêzên artêşa El Fetih dane diyarkirin ku wan şeş rêbendên hêzên rejîmê yên li wan deveran kontrol kirin. Her li Idlibê çalakvanan ragihandin ku firokeyên rejîmê taxên navenda bajêr bi çar bermîlên teqîner ku gaza klorê tê de hebû topbaran kirin. Her wisa hîn jêderên meydanî dane diyarkirin ku hejmarek ji sivîlên yên ku di wê topbaranê de birîndar ketin hatin veguhestin bo nexweşxaneya Şehîd Mihemed Bez a li bajarokê Me'eret Mesrîn.